ثلاث هاي أربعة Burada bir de çıktı bez Ji xwe koçberiya gelê me ku şehba koçber bûne wek Til Temir me jî komîta krîzê ava kir em jî ciyê xwe tê digirin. Bi rastî erkê ket ser piyê me hazirkirina xaniya ji bo koçberê ku berê xwe me vekirine. Yani îro sê ro çar ro em di seferberiyê de ne bi rastî jî ji bo hazirkirina cih ji gelê ku koçber bûne îro. Bi tensîq di navbera me û gelê me aşûrî di bi rastî çend gundê wan hebûn dan me gon ji ber ku berê wan jî zehmetî koçberiyê dîtine wan jî pêwîst dî ku van xaniyana têxin bin rêxistina ku em rêxistin bikin gem karibin koçbera tê di pêşwazî bikin. Îro çend ro em tê di kar û xebatê dikin ji ber xanî jî 10 sal wî kesê jiyan nedikir ji bo wilo jî gelekî mayîn tê çêbûn bi rastî hatin şiştin hatin hazirkirin wek em dibînin jî derî û şibake jî li ber tên hazirkirin anha. Yani divê sibehê de pênc malbat va me bicî kirin a şeşa jî hazir va bicî dibe yani şeş malbat em karin bêr va me bicî kirin. Bicîkirina van malbata bi rastî jî kêlek wê jî rex wê jî tê hazirkirin xradê ku tên komkirin ji millet. Yani em karin bêjin di hundirê Til Temir de wek ciyê mêşê hingiv kar û xebat tê kirin. Hazirkirina xirada ji bo pêşwazîkirina koçbera re bi rastî hazirkirinek pir xurt tê kirin yani em çavê xwe jî dibînin bi seyara hatin sekinandin. Ev kesê ku derbasî van xaniya bûn ji ber tiştê tune bûn pêwîstiyê rojane ji wan tên dayîn. Em dikarin bêjin jî anha birêv dijî çend malbatê dijî tên berê xwe dane gundê Tilbalûa wek me got gundê hatin hazirkirin çar gundin anha Tilbalûayê Tilbazê Ebûtînayê Tilcezîrê ev vana xanî tê hene xaniyê herî pir di Tilbalûa hene dora 31 xanî tê hatin hazirkirin ji bo pêşwaziyê di medrese jî hene. Ev medrese jî hazir bûn deriyê wan naylon bûne ji bo gem koçbera tê pêşwazî bikin. Yani kar û xebatek li vê de tê kirin bi rastî wek enerjî jî ketin hereketê di ji xwe siyara wan hatiye ew jî kahrebê hazir dike ji bo gelê me bê kahrebe jî nemîne ji ber bê nebêjin rewş tariyê ji bo wê jî kahrebe jî ketin tevgerê de hazirtiyê kahrebê jî dikin. Yani çi destê tiştê ji dest me bê bi rastî jî kar û xebat tê kirin. Hazirkiyek di bajar de tê kirin wek me got qîmeta krîzê hat avakirin hem komîn komîn parastina xwe dikin hem jî gelek ji hundirê komîna derketine li ser riya disekinin pêşwaziya koçberê ku hatine dikin wan bin li malê xwe bicî dikin heta ku em xaniya ji wan hazir bikin bi rastî tevgime anha wan anî van xaniyana jî hinek malbat dibên bera îşev jî bên li ceme bin haya nefsiyan hinkî rehet bi ji ber zehmetî bi rêv didîtine li wê de jî zexta dijmin bo êrîşê hebûn yani rûxmê got Til Temir rojane êrîş li ser heyê teng û topê dijmin jî li aliyê me dikevin dîsa jî milletê me bi rastî jî moralekî xurt di nav xwe de jiyan dike milletê me bi coşê yani em dikarin bêjin milletê me giha astekê ku îdî berxwedaniya me ya herî xurt divan kêliya de ye yani kêlînê berxwedaniyê em jiyan dikin û millet jî vî tiştî isbat dike di tevgera xwe de di nav komîna de di nav saziya de di nav civakê tevdî de tê xuyanîkirin ku millet li ser piyayê. Êş dibînin dema ku kon tên vegirtin ji koçbera re belkî em gelek ciya jî mecbûrî çêbû milletê me di demê berê jî di dikona de cî girtin û heya niha jî milletê me dikona de hene ama divê demê de yan jî divê koçberiya herî dawî çêbûye heya em karin em hewl didin ku kon neyên vegirtin ji milletê me heya em karibin xanîk li kî de vala hebe cî li kî de hebe eger wan tev malê xwe jî bikin yani millet jî vê bersivê dide ne em tenê wek rêxistin vê bersivê didin wek komîta krîzê jî millet jî vê bersivê dibe hazirtiyê millet jî hene ji bo ku milletê me dikona de rastî bicî nebin heya em karin em wan di xaniya de bicî dikin.